Aljîn Hesen endama Fonda Nemsa ya Întegrasyonê ku nû ji Vienna hatiye li vê derê li stûdyo mîvana min e. Aljîn bi xêr hatî. Gelek spas dikim. Sax bî. Dixwazim bizanibim çiqas hejmara Kurdên me yên Rojava li Nemsa hene? Bêhtir behsa wan nayê kirin bi rastî. Erê. Rastî statîstîka Awusturya heye ji bo penaberên her sal penaberên tên Awusturyayê Nemsayê. Behs kir ku meha çûyî meha heşta ku 68,000 penaberê Sûrî hene li Nemsayê lê mixabin penaberê em bêjin penaberê Rojava ya a Kurdan hejmara wan nexuya ye. Ji ber ku hemû li ser Sûrê tên hesibandin. Yanî di resmiyetê de Sûrî ne, ne? Rast e. Baş e, tu di fonda întegrasyonê de kar dikî, fondeke mezin e li Nemsa ya hikûmetê ye. Hûn hûn çi karî dikin ji bo ji bo koçberan? Erê. Ev fond bi rastî em bêjin tabiî bi ew ê digirêdaye em bêjin Wizareta a Nemsa a a daxilî a karê hundirîn em bêjin. Em du beşê karê me hene em a fond hene. Beşê yekem kursê Almanî ê ziman yê ku didin wan em bên bê pere. Beşa didiyan karên ya kursên îndîmajê ê întegrasyonê. Di mirî wa kursan de kursek heye her penaber mecbûr e bike. Ev kurs sê rojan dirêj dike. Behsa em bêjin behsa olan dibe, behsa dîroka Nemsa dibe, behsa herba alemî a didiyan dibe, behsa Ka çawa însan kar bibîne, sîstema kar û xwendinê li Nemsayê. Em bên dumnî wek me got dumnî wek karê întegrasyonê, kursê întegrasyonê gelek kursên din hene ev na ne mecbûr in, dilxwazî ne yanî em bên tetewuî ne. Ser mafê jinan in, ser mafê zarokan in, ser çawa ez xwe pêş bixim ke penaber, çawa ez însanekî jêhatî bim xwe întegrasyon bikim xwe yanî em bên îndîmaj bikim, întegra bikim. Baş e, dema koçber têne wê derê pirsgirêkên sereke yên koçberan çi ne? Bi taybetî yên ku hûn dibînin yan jî tu dibînî? Rastî em bêjin îqame ye, rûnişkandin, mafê rûnişkandinê li Nemsayê gelek zehmetî heye. Ev bû çend salê dawî gelek ji wan em bên heqa mafê rûnişkandinê ê salekê dikin. Tu zanî yanî gavê ku salekê bistînin nikarin aîla xwe winin erê lemşeml çêbikin. Ev pirsgirêk e, pirsgirêka di diyan ziman e. Gelek ji wan em bêjin nexwendî ne. Yani Ummî ne? Ummî ne, gelek ji wan Tu bi xwe li ummiyan rast hatî, bi rastî jî xelkê me Rojava ne. Hîç Ez bi gelek careke de nexwendine. ez gelek bi xelkê Rojava zarok in, em bên qasir in, jêrî 18 mewelîdê em bên sala 2004 heta 2006 heft Tên ez nikam bi wan têkiliyê bikim ji ber ku erebîya tune ye, kurdî dibê em em zan navê xwe binivîsînin, îngilîzî tune ye, almanî tune ye. Ev ez ji xwe dipirsim min ev zarok ya ev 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 xort wê çawa întegre bê yanî em bên ji bo wî du bil wext jê lazim e ku heta xwe întegre bike ne wek ew ê din ê ku li Sûriyê berê xwendin jî kiribin ziman jî zanin. Zehmetiyên wan çi ne yanî ev meselen bi rastî zehmetiyên Mezin ku koçber li wê derê bibînin, çi zehmetiyan dibînin? Hûn çawa dikarin bi xelkê re bibin alîkar? Tenê ev meseleyê ziman e yan jî yan jî meselen xwe xerîb dibînin xelkê me li wê derê? Ne bes xwe xerîb dibînin, em bêjin cudahiya a seqafatan hele gelek heye. Wext ji wan lazim e heta zanibin mew'id çi ne, termîn çi ne ye em bêjin ya bi gava me wextek ji wan danîn vê wextê werin mesele ya Em bin gelek ew jî Giringî nadin zeman. Giringî nadin zeman ji ber Ewropî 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 ji bo wan zeman dem pir giring e ne. Gava ez li kar bim hînek tên cem me hîn nehatine hefteyek di di bûye tên ez bêm saet 8 siba ya hefteya tê saet 8 wen ê dibê wela em nikan çima tu nikanî dibê ez kê rakevim ez bêm binê ez alîkariya te dikim tê vê wextê werî ji bo ku tu fêr bibî hêdî hêdî ji bo te em bêjin problem çênebin Pêşerojê de. Yanî ez alîkariya te dikim hêdî hêdî xwe fêr bike, weqt jî heye, gelek sistem ne hene yanî em bêjin bi yanî sistema Nemsa yanî em bêjin merûf e. Te bi xwe jî li wir te çend sal in li Nemsayê? Ez bo şeş salan li Nemsa me. Şeş sal in? 2016 ez hatim. Zîrekî xwe ye. Spas. Hene xelkê me wisa di nava şeş salan de te te li wê derê zanko jî camea jî xelas kirî. Erê. Çi beş? Min karê rojnamevaniyê xelas kir û ez niha macistêr em bêjin xwendina Rojhilata Navînî ez dikim. Sala didiyan da me. Bi rastî gelek Kurdê me jî hatiye hene. Ez wan nas dikim lê wek te destpêkê digot gelek ji wan veşirtîne. Ji ber ku medya em bêjin wan nas nake ya Nemsa bajarekî biçûçik e bi rastî 8 milyon kes in. Erê welat bajarekî biçûçik e yek û Kurdê me jî veşartî ne. Kurd li Almanya ji ber ku hejmara Kurdan li Almanya gelek e, çalakiyên wan gelekî zêde ne. Aljîn, kêfa min gelekî hat û bûyî mîvana min û û carekê te xwest li werî li Rûdawê praktîkom bikî. Berî salek du sal bû. Berî salekê bû rast e. Berî korona bû. Em ê mudîra deng kin, te eger careke din hez kir mudîrê Rûdawê Kak Eko Mihemed em ê pê re biaxivin, tu dikarî werî li vê derê praktîkom jî bikî. Li Ewropa praktîkom muhîm e, te xelas kir, tu gerek herî praktîkom bikî. Rast e. Û ji bo Nemsa jî gelekî girîng e xelk Kurdê me yê Nemsa nas bike û karê wan nas bike ji ber wê yekê. Zor zor spas.